Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku rojane ev bername rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekê li vêrê gengeşek bête kirin ser babetekê ku ew berêz û mêvanê me yê lê şaraza. Bo evrûke û pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, em rabûyne mêvandariya mamostayê zor zor berêz mamosta Ebdulcebar Ebdulrehman vekûlerê civakî. Anehiya Xwedê em evrûke dê babetê me yê girêdayî bîtin ser texa Sinêla. Sinêle kî ye? Çawa dê zanî jiyê vî em bêjîn mirovî gehişte di qonaxa Sinêleyê de, nîşanên Sinêlebûnê çi ne, serederiya digel Sinêleya çawa, ji layê mal ve, ji layê mamostayî ve, kawdanên ku bi serê welata tên wekî ku ev rûken bijîn miletê Kurd keftiye tê de, çi kartêkirina xwe ya êkser yan em bêjîn ya êkser yan ne êkser ve bîtin, çi kartêkirina xwe il Sinêleyê diketin, viya bît serederî di va kawdanên hosa de çi serederî digel Sinêleyê bête kirin. Ev pisyare û çendîn pisyarê diyên wekî vana dê ji mamosta Ebdulcebarî hêne kirin. Hînên berêz û xoştivî jî şên bi rêka wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin, sebaret her pirsyareka hewe hebîtin, babetî ve girêdayî bîtin, dê bersiv li ser hête dan û dê mamosta êkser guhdariya hewe ketin bi anehiya Xwedê. Mamosta Ebdulcebar dest pê kir tu gele gele bi xêr hatî ser seraser çava ev rûke bû êvara Badînan. Spas bo te û bo bernamecî wekî bijîn xêzana bernameyê û televîzyona Badînan Sat ku giringiyê dite van babetên hosa di giring û tehezdar taybet di vî katî de an di vî demî de di nav mijtemeyê me de ku em pê tivîne rewşenbîriyek û hişyarkirinek bête kirin bo texa Sinêla û her wisa bi şikilekî am bo xêzanê wan jî ka çawa serderiyê gel bikin. Zor spas. Mamosta em bijîn pênaseyekî bideyne ser Sinêley. Sinêle kî ye, kî jiyê mirovî de em bêjîn dê bêjiye vî mirovî eve kete di qonaxa Sinêleyê de heta filan jiyê wî. Heger em pênaseka wekî bijin bi sanahî bidinê, em dê bijin ew qonax e eva dikevit di navbera qonaxa zarokîniyê de û qonaxa gencatiyê de. Di vê qonaxê de em bijinê qonaxa Sinêleyê. Di vê qonaxa Sinêleyê de bi tekîd merahilê xwe hene. Merhela destpêkî heye û merhela weset heye û merhela dumahîk heye. Eger em bên sehkinê adeten qonaxa Sinêleyê li devkiçan zîtir dest pê dikitin ji kuran û her wesa eger em sehkinê îhtîmala heta li esasê di welatan welatê di germ wekî bijin Sinêleyê wan îhtîmala zîtir dest pê dikitin li welatê di sar. Bes eger em bên dumahîka Sinêleyê Bije teqrîben heta 21, 22 saliyê em çên bêjin dumahîka Sinêleyê ye. Belê. Mamosta çi nîşanek yan em bêjin tiştek heye ku malbata wî yan heval û derdorên wî mirovên wî bizanin ku ev zarok e vê ku cenabê te amaje pê kirî kefte di jiyê yan qonaxa Sinêleyê de? Belê. Tekîd wek me gotî ferqahî yanî wekî bêjin ferq heye meselen hormonata de ev ê nisbeta keçê û nisbeta kurî de. Bes adeten hindek guhorîn peyda dibin meselen wekî guhorîna dengî peyda dibitin dirêjahî meselen bilindtir lê têtin meselen rîh û simbêl meselen dê bo kurî peyda bin kiç dê nîşanê kiçîniyê dê pitir li dev peyda bin îhtîmal heye kiç dikefte fetra Dewra şehrî de yanî wekî bijin dewra heyvane de ev çi tenê duwelêk in ku mirov dizandin ku ev e kete di fetra wekî bijin murahaqê de. Adeten di jiyana însanî de merheleyeke têtin merheleka betî e, piştî hinkê merheleyeke têtin merheleka serî e, paş careka dî têtin merheleka betî e. Ew merhela betî de piçe çêdibitin û merhela serî serî çêbitin. Careka dî merhela betî da tehemila wan tiştê serî bikin. Adeten Di qonaxa Sinêleyê de qonaxa gap lez e. Yani tu dibînî heger meselen biçîkeke emrê 12 salî di xîlalî sê sala de an çar sala de tu nebînî îhtimala te ke terî te be careke tê îhtimala tu nas nekî. Tu jî maşallah vê biye zelam. Eger meselen keçikekî tu bînî îhtimala tu nas nekî. Bes îhtimala heger emrê wî bî 20 sal 10 sal dî jî bibe biçe bide 30 sal jî îhtimala tu lê her wî kesî bînî tu di nas kî. Yani hind gorîn gelek mezin lê peyda nabin. Bes di fetra miraheqê de gorîn gelek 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 ji nahiya Cesedî de li dev peyda dibin. Vêca hinde cara ew kiç, ew kur di wan guhorîna digehetin. û dizanit serederiyê digel kir. Hinde ca jî tê nagehetin îhtîmale cureke tirsê bû peyda bit ka eve çi li dev min peyda bî, eve çi bû çi çêbî, eve bû çi çêbî. Ev çi tenê li dev kur û keça hanê peyda bin. Vije eve dimîndin ser xêzana wan û ser hişyarkirina wan a. Çend şiyaye pêzanîna li mal werbigirtin ser merhela sinêleyê ka Em dihîne be ser wan mamosta. Lê qonaxa sinêleyê de em hemî keftneyê de sinêle bi xwe gelek hizreka mezin dikir. Yanî dibînîtin keşwî zanatir nîne, dibînîtin keşwî ciwantir nîne, dibînîtin keşwî neşêt axiftina wî bişkênîtin. Erê ev tişte Çend rast in yanî kî dê weketin ku vî tiştî bo sinê ley em nabêjîn ber û vajî ket bes bo wî rast veket ku kurê min keça min yanî ev hizirên tu bi xwe dikey hosa nîne hosa diristir e kî dê şêtin va hizira bo wî rast veket ne dê em bêjîn ber û vajî ket. Belê tekîd ev e ne bes sinê lewasane gelek yanî gelek kesane tên bi vî rengî ne. Yanî eger em dê em dê belê belê êkcar hema şêweyekê zor. Min gote te merhela yanî sinêleyê de di vê qonaxê de qonaxeka bi hêzê ye yanî ew kese hest bi hêzê diket hêza wî zêdetir lê têtin zîrekatiya wî zêdetir lê têtin taqeta wî zêdetir lê têtin vêca hizir diketin hemî tiştî dizandin û dibîtin yanî wek kelex bî zelam wek kelex bî jinik Adeten bûyî gelek nexweşî heke tu nesîheta lê dikê. Dibêje te ez ji wekî te zelam bûm, ez ji wekî te tişta digehim û hemî tişta dibîn tê digehin. Adeten dixtor ji wextê şinîka te xeric dibin. Hizir dikit hema hemî tişta dizantin. Dixtorekê gelekê mezbît e. Bes dema dikevte di nav karî de û dixtorê şareza dibîntin û kêsê bi zehmet bo tên, şinîka zan eh bi xwedê ez ji gelek tişta nizanim. Carê ca hinde tişta ez xwe fêr kim. An îhtîmal e bahth îctîmaî ye an bahth nefsî ye an mamosta ye. Demê te xeric dibi tu di wê fetrê de hizir dikit gelek tiştî dizantin. Bes wextê dikevte di karî de dê dibîndê yanî meselen gelek tiştê heyî mirov nizantin. Hindîke zanîn e, hindîke ilm e. Çend tu tu evrûke tiştekî bizanê, sibehî tu dê bînê ku tiştekî hatî tu tu wî ne şehrezayî. Yanî vê gavê ev mobayla min û te îhtîmal heke ez mobayla xwe binefte tu nizanê pê telefonekê bikî an tu ya xwe bidê min ez nizan pê telefonekê. Herêke ji me bernamicên telefonê dixwe dizant. Îden vê gavê çend corên telefona hene, hind corên bernamicayê te hene. Îden Ilm berdewamiyê pêş dikevtin. Vija demîn tin nav mijtemeî de deyk û bab çawa serederiyê digel sinêleyê dikin. Gelek cara îzdîwacî yanî du renga an du riyatiyeka heyt teamula mirov de digel sinêleyê. Eger hat û sinêley başiyek kir îhtîmale di destxweşiyê lê kim. Bes dema xirabiyek kir dibijmê te bû çi ev xirabiya he kir tu biyê zalam vê tu vê xeletî nekê tu ya biyê jinik vê tu vê xeletî nekê. Di nefsî wextî de wextê mirovî hinde biryarê digirin kevin di mal de. Dema axift û re'ya xwe got, no dibiştê tu neaxive, eve ne şola te ye, hêj tu biçîk ê. Îden eve di wel wî kitin, car tu teamulê digel kê ku wekî biçîkek hêj negehiştiye wî astî ku biryarê bidin, car tu teamulê digel kê ku zelam e û lazim e şuûrê mesûliyetê bikit û ew dî bikitin. Heta niza min carekê li erdekî xwend, dibiştin heger zelamek tê te malê, gilasek di mal de bitin. Heke pêhneke li gilasê de û gilas çikand, Dê resen esabî bi dibiştê baş e kê ew gilasa deynaye wêrê? Heke kurê wî yê sinêle hat pêhnekî li wî gilasê de, tema nefsî rî danê dibişt baş e ma tu kore bî ma te nedît ew gilasa tirêkê de. Yanî meqsed nefsî nefsî mewqifî ye. Hadîse ye. Nefsî ew diye. Bes wextê wî pê xwe lê da Ew bo wî dirist e. Kê kê deynaye wêrê dê wî ji mutehem kir. Bes wextê yekê sinêl pê xwe lê da bişt ma tu kore yê ma tu nabînî. Tekîd meqseda min ev çî tenê hosayê teyna bû. Zor can e. Belê bînerê hêja xweştivî vêrê dergehê peywendiya dê te vekirin bo wê yekê her bînerek û berêzekî bêtin peywendiyê me biketin şêten rastewxo sebaret babetê ev rûke gel mamostayî baxivîtin. Mamosta em behsê serederiya deybaba bikin vê deybab çend dit hestiyar bin ev em destpêkê dê em bijîn qonaxa malê dest pêkin deybab xwîşk û bira derdorên wî çend vêtin hişyarî vî sinêley bin vêt serederiya waya ça bît gel Sinêley bi wê yekê em bijîn paşerojê de gencek yan kesanekê avaker lê bête dirustkirin. Wekî hege werîsek dest mirovî de bitin, ev werîse car mirov dê gihêşitin û car mirov dê berdit. Genc yanî sinêle vê teamula mirovî gel wî rengî bitin. Yanî ne mirov wî kontrol kit, yek car kontrol kit û ne yek car îhmal kit. Nimûne meselen Di vê fetrê de meselen heş tapanê dikit. Bişte te çime tapanê, bila, ne mişkîle, here tapanê. Bes tu dê saet çend çê tapanê, dê digel kê tapanê kê, dê li kî dê tapanê kê, dê saet çend zivirê. Evan melumata min halekê bizanê. Bişte te ez ê enternetê bikarînim, dê facebookê bikarînim. Bila mişkîle nîne. Facebookî bi kar bîne, înternetê bi kar bîne. Bes te çend fetre heye tu ê bi kar bînî, te çend wacib hene, wextê xwe dabeş bike ser xwendina xwe, erkên xwe bi cih bîne. Tu mal de te şûleke harîkariya dayik û bavê xwe bikê biçê dikanê tiştekî pirê tiştekî ew yekê. Înternetê jî bi xwe bi kar bîne. Mena wê ne mirov rêka hemiya lê bigiritin. Belku rêka bo ber did. Rêka bo ber did, rêka pitir nîşab did. Yanî da pitir pişêtin ekî bêjin serederiyeka bi dirust bikitin. Heger min her gotê eve ne, eve ne, tapanê kim çênabit. Înternet çênabit, filan çênabit, filan çênabit, filan çênabit. Dema me ev dire hemî rê lê girtin, pakîş çê dibit. Îden evel vêrê gelek geleka muhîm e em zanin dê çawa serederiyê digel vî sînê lê kin. Çû medresê, saqit bî. Saqit bî, saqit bî. Kes ne jiyana xwe de salekê mesela saqit nebî. Mirov gaz dê jê neke tu bû ji saqit biyê. Bila nêt xêlalî salê hemiyê de here seredana medresayî bike, bizane çawa ne, wez'ê wî çawa ne. Heke te li destpêkê zanî û te dîf çûn ser kir, ev te nehêla ew saqit bit. Bes heke bî dumahîka salê û karte îna ne mesela şidand. Ne ne karte jî ya înay yê saqit bî. Şinîka tu gaz dê jî bikê bû tu saqit bî. Ne, saqit bî ew çû. Berî hingê lazim e min peywendî digel medresa wî hebit, digel mamostayê wî hebin, min peywendî digel wî hebit. Ez mihawele bikim bizanim hevalê wî kî ne têkiliya kê dikit. Ji ber ku xasatan vê gavê em ê kawdanê nazik de yanî biçitin peywendî bi hindek ev rêkxirawên terorî bikitin. Ev gelek xeter e nav wekî bijin nav civakê me de. Lazim em gelek hişyar bin. Çawa dişêm hesta neteweyî ya vî vî gencî yanî ya vî sinêleyî bilind kim û heşê wî dî bikitin. Daimen divêt em bedaîla deynine ber destê wî. Ev ev rêke, ev ev rêke, ev ev rêke, ev ev rêke, ev hemî rêkin. Tu çi di van hemî rêka biçê. Her rêkekê jî aqîba wê çi ye? Başiya wê çi ye? Xirabiya wê çi ye? Bi şêwazekê nesîhet kurê min tu dihoke, dihoke, dihoke û awamir. Adeten sinêl heş awamira û heş nesîheta nakit. Vê tu rêka nîşan bidê. Ev rêke heke tu bike diholê de, heke tu bike diholê de. Dirist e. Mamosta, çawa em bêjîn me perwerda senêrên xwe kiriye li welatê xwe yan em bêjîn parêzgeha xwe ya Dihokê çimku cenabê te gelek em bêjîn serbor dîtîne û gelek welata çûye tu dibînî me çawa senêrên xwe serederî digel kiriye yan em çawa serederiyê digel keyin ev serederiya vê gavê ku em digel keyin dê sinêleyê gehîn te kîj paşa roja em bêjîn ya dîmahiyê. Serahaten te bivêtin yanî Nahiyet, xaseten nahiyet perwerdê de me neşiyaye em necaheka baş ser bêxin. Nimûne ez ê bo te înim zimanê îngilîzî de heger tu bê sehkê qutabiyet me heta şeşê edadiyê dixwîntin yanî nizantin çar peyvêt îngilîzî biaxivitin. Heger tu bê terbiya îslamî wergirê yanî di şeşê edadiyê xilas kitin îhtîmal heye neşit li dîwanekê rînta xwarê Muhadareka dînî bo mecmueka mirova bêştir. Îhtîmal heker tu bê canibê zanistê werbigirê, hind pêzanînê baş nînin ser canibê tibbî de ku bizandin an canibê ehyayê an yê kîmyayê an yê fîzyayê an şêtin hindek tetewura bikitin. Ev çi tenê ji teb'an sebeb dizivirine sistemê me ku me sistemekê rêkûpêk nîne, me neşiya em sistemekê rêkûpêk bikin ku evî gencî berhev kin û bînine wicûdê. Teb'an Gazdeş me ye, gazdeş me ye. Û di gel hin têjik ev bo çi gazdeş me ye? Ji ber ku me eqliyetê plana dom dirêj me nîne. Eger tu vêga vê sehkê bi te behsê welatê Swêdê kim, li welatê Swêdê ewana eqliyetê plana dom dirêj ya hey. Dema te ev eqliyete hebitin, tu dizanê tu dê çi kê dê çi lê êt. Heger min şiya hindek zaroka an hindek sinêla Quality yanî cûrayetî, cûrayetiyeka baş perwerde kim, ez dê şêm mujtemeekê berhemdar peyda kim. Heger min neşiya ez mecmueka zaroka bi şêwazekê wekî bijîn ka wan çi daxwazî hene, daxwazî wan bo peyda kim, ez neşêm mujtemeekê berhemdar peyda bikim. Ev e bo çi bi serê min hatiye. Ji ber ku miletê Kurd yanî heke em pisyara dayik û babê xwe bikin, kes nîne heker çar ca û pênc ca xanî wî nehatiye sotinê. Belê. Yanî her carê bes yê rabî miletê xwe heta xwe ser pê xwe girtî yê ketiye ve, heta xwe ser pê xwe girtî yê ketiye ve. Îden evê wel me kir ku me planên domdirêj nebin. Pitir em hizira xwe dikin ez heta kengî bijîm û yanî zêdetir ne. Yanî meselen ew dibîjme te xîlalî van deh sala de li du hezarê an 2003 û heta 2013 Yanî me şiya pêngavê gelek baş bavên ku em dûr bîn şerî, bes careke di wextê şer hate ve em paş ve zivirandine ve. Guherîna va sîstemê di xwendinê mamosta vê ku cenabê te amaje pê kirî guherîna va sîstema filan hat gorî û yê dî hat gorî ev e çend kartêkirina xwe li ser texa sinêleyê ket bo wê yekê wekî cenabê te gotî yanî belku zî bi zî nesîhetê qebîl neke zî bi zî axiftina beramberî xwe wernegî bes pake tu bi xurtî par ev heya xwendî bi xurtî tu dê wê ke xwendina dî çend kartêkirinê ket û ev e mecbûr e jî yanî Revîn û ladan ji lênîne ebed te vê te nevê tu dê ser vî sîstemî çî? Wîzarîye wezaretê ya danayî ma xwe min nedane ku kurê min yan kiça min heta ez bo te hindek asankariya bêximê. Çend kartêkirina xwe dike te ve? Tekîd evan bernamica kartêkirina xwe gelek gelek a hey bi silbî ji bi îcawî jî. Yanî eger vê gavê ez dê bi te behsê pertokit zimanê îngilîzî kim. Çikî min îtilaeka ser kirî. Eger tu sehkê wekî menhec, menhecekî gele gelekî law e. Menhecekî gele gelekî rêk û pêk e. Bes ew mamostayê dersa îngilîzî dibêjtin. Çend şiya ye yanî bi şêwazekî wisa bêjtin, bigehînitin ku wî talebeyî welê bikitin pitir canibê yanî axiftinê biditê ku fêr bibit. Ev e pisyar dê li vêrê bidin. Wekî dî civakî çend dewr da heta pêş bikevtin. Yani meselen ez li hindê bî min dîtin sayeq taksiyê wana û ev ê wan dirat malên û ev dît wana ev ê pêlava çê diketin û bi îngilîzî daxivin û îngilîziyeka can jî daxivin. Bi tekîd ew meselen fetra îstîmarî kartêkirina xwe kirî bes gel hindê jî ew xwe xwe fêr dikin, ew xwe dixwîntin, ew xwe dîtin. Ev yanî ev dafiiyeta hanê ji dev cihêlê me ya kêm e. Yanî vet ev dafiye defwî jî gelek hebidin. Îden em ser sê mistewayê vê tişol bikin. Ser mistewayê wekî genc dafiyetekê paldanek hebidin ku wel wî bikitin vê te ez bixwînim, vê te ez xwe pêş bixim, vê te ez ew dîkim. Ev paldana henê, ev palderên henê dewafiyet her dev gencî bi xwe hebin. Digel hindê mamosta bêne berhevkirin meselen sal neboritin heger mamosta daxilî hinde dewrata nebitin da ew mamosta pêş bikevitin. Sal nebidin ev menhecê henê dîrasat ser neyêne kirinê ev menhece çend bi kêr vî talebeyê têtin. Ev tenê teban yanî gele gele girîngiya xwe heye. Mamosta bes cenabê te nabînt ku heger her kesekê em bêjîn çişme bît yan sinêle bît du peyvêt xeyrî zimanê xwe bêjîtin du sê deh heta dîmayê Belku di nava komalgehî de em bêjîn tirane pê bête kirin, sivikî pê bête kirin. Ev e çi te gotî yes, ev e çi te gotî ok, ev e çi te gotî nizanim çi. Yanî civak çendê harîkar e ku genç yan em bêjîn sinêle xwe fêrî va cûre zimana biketin. Yanî xwe fêrî rewişt û tîtalê filan kesî jî biketin û yê filan welatî biketin. Çend Civakê me yê harîkar e bo va pêngava wekî ku cenabê te amaje pê kirî li welatekî wekî Hindê belku êkê wêrê jî paqiş ketin ziman yê şaraza yê xêr welatê xwe. Belê, yê xêr welat. Belê. Xwedê ev e giringiya wê dikevte ser stoyên deyk û baba û giringiya wê dikevt yanî wekî hedîsa pêxemberê dibêje silav xwe ser bin kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Belê. Yanî ev berpirsayetiya henê ya me hemiyan e. Ya mamosta ye, ya sinileyê bi xwe ye, ya dayik û baban e, yê mizgeftê ye, yê mamostayê ayînê ye, yê mamostayê zankoyê ye, yê wezîr ye, yê reîsê hikûmetê ye. Ev li ser me hemiyat rawistitin. Dê em dê çawa mijtem'ê xwe pêş bixin? Daîmen wextê me vê dem pêş bikevin lazim e em çi bikin? Meselen nimûne eger min vê dest pêş bikevin lazim e ez çi bikim? Êk ez biçim jiyana ewan mirovan bixwînim ev mirov ê serkeftî di jiyana xwe de. Yani eger em sehkinê çi qaîdeke eskerî bit, çi zana bit, çi şofêr bit, çi mamosta bit, her çi dixtor bitin gelek me teyn pêşketîne. Yani eger vê min nimûne em bêjin em dê ne bajêrê Duhokê pisyara hindeka bikin. Ka bûm navê pênc vekolera bêjet zîrekin nav civakê Duhokê de kî ye? Navê pênc mihendiza bêjet zîrekin, navê pênc dixtora bêjet zîrekin, navê pênc mamostayê îbtidayî yê zankoyê bêjet zîrek bin. Dê xelkê me zanit, dê şêt. Yani ew e ka ev navê pênc mumethila bêje. İhtimala adeten canibê meselen îlamê de wana tesîra xwe bidî xelkek navê wan zand. Bes evî dîtirê xelkek navê wan nizandin. Yani vît mirov bişêtin xasatan vî serdemî de serdemê îlamê ye. Em bişên bi rêka îlamê kartêkirina xwe xel xelkekî bikin û taybet texa sinê de. Zor cana. Mamosta cenabê te behsê îlamê kir û em bêjin ragihandinê bi giştî taybet em bêjin va torên vê gavê evên torên em bêjin Facebook e, Twitter e heta dîmayê. Ku enternet evroke keftiye destê hemiya de û her bi mobaylê şêtin her karekê vê dibiketin. Çend xizmeta texa sinêla kiriye, me çend bi wa diyar kiriye çi bi rêka xola bî, çi bi rêka perwerdê bî, çi bi rêka ragihandinê bîtin, ser em bêjin şaşê kenanê ragihandinê û em bêjin cerîde û dîtin û bîsra û heta dîmayê. Çend şiyaye xizmeta texa sinêla biket bo yekê di rêkê can de bête bi kar înan. Û bibîte wergirtina mifayî çunku evrûke welat bi va tişta pêş dikevin welat bi va xwe dene niyasîn. Me çend şiyaye em bi xwe bi kar bînîn wekû wesîleyeka pêgehandinê. Bi rastî de vitin yanî di nav mujtemeyê me de yanî ez çêm bêjime te bi rêjeka gelek geleka kêm em îstîfadê jê dikin. Ji ber çi? Çikî em bi xwe wek mujteme hîj me neşiyaye em îstîfadê li înternetê bikin heta wekî bêjin sinêle îstîfadê lê bikitin. Em dê nimûneyekê biteynim. Mesela dê min kitabek hebitin ez dê kitaba dairê çikim. Kitaba min da dairê heta biçitin û daira dî û daira ser de û daira ser de biçite wezaretê û bi zifir teve îhtîmale bi heyva pê çit. Belê. Bi rêka înternetê nehatiye bikarînanê. Ku înternet bite bikarînanê. Me e-mailek hebitin. E-mail hebitin. Bi rêka e-maila yani mesela kitabatê mirovî biçin û kitabatê mirovî bên û yani gelek sanahîtir bitin û gelek bi leztir bitin û heta vika berîdame ya bi destî tê tu çitin. Yani ev di vê haletê de me neda bikarînanê. Xaleka dî em dê bide behs kin. Nisbeta înternetê, min divêtin ez înternetê bi kar bînim, NGO-ek heye, rêkxirawek heye navê NGO filan rêkxirawa ye li Dihokê. Dikevte kîra Dihokê. Hêj me neşiyaye em yanî meselen xarîta Dihokê bikine înternetê de ka çend NGO, çend daîre meselen televîzyon ka ev tiştê giring hene, met'em in, findeq in, ev tiştê tenê muhîm in. Ev şên bi rêka înternetê vê re biçim. Meselen ez li Hindistanê bîm, bajêr gelekê mezin bî, 6-7 milyonek bî. Yanî min bawer dikir bi du sala jî bû got hema ez şehreza nabûm. Teqrîben di xîlalî sê sê heyva de min şiya ez şehreza bim di nav bajêrî behra pitir jê yanî şara'î serekî bizanim. Çi bi rika înternetê. Her rik xiraweka min vêya ba da bi wasitaya înternetê teban ewana reqemê tey. Belê. 44489 meselen di wî reqemî de rehsen diteng te nefsî noqtey. İden ewana yanî şey meselen diçim tikêta qitarê kirim dê bi înternetê kirim diçim tikêta meselen em dibêjin tayarê kirim dê bi înternetê kirim diçime dikanê dê bi rêka înternetê bid meselen dê heqê karê din bi rêka înternetê bidin dê heqê avê din bi rêka înternetê bidin. İden heger belê hat em dişên îstîfadê jî bikin. Me nezaniye bi kar bînin em bêjin giştî heta ku sinêle bişêtin. Bizabit heta vê gavê me neêxiste di vî sîstemî de ku em bişên îstîfadê jî bikin. Heta ev kartê bîtaqê te ew diya meselen diçê li ser şare'a meselen benqeyê te hene ew tu para ji wer digirî. Heta vê gavê me neşiya em wan peyda kin. Me'l ilm ev tiştekî gelekî kevn e li dewletên biyanî dewletên pêşkeftî. Îden evan tişta gele muhîm in em bişên peyda kin. Ji ber hindê de em bişên cihêlekî jî peyda kin. Dije ji ber hindê behra pitirê cihêlê me yê bi çi ve mijîl bî yê bi gel hevala û biaxivitin û çatê û bi van tiştan zêdetir ne hat û heger carekê seydayî gotê ka bim raportekî bîne biçitin sek înternetê de hema tiştekî copy paste kitin yanî hema nesix kit û lasix kitin û bo taba kit ola seyda van bo te raportek çêkir. Hene me hinde cihêlê teng gele zîrek in xwe gele tavne ilmî bi wasitayî înternetê xwe fêrî zimanî diket yê xwe fêrî ew dî diket yê bi erda dikevtin yê bi kar tîntin meselen GPS yê bi kar tîntin me hey Bes rêja wê kêm e gelek. Zor can. Mamosta çawa sinêle em bêjîn dê înhiraf bîtin bi êkcarî dê ji rêkê derkevîtin egerê em bêjîn ji rê derkevtinê çawa dê her êkcarî ku bêjî eve xelas ji dest derkevt ew çi ne welê diken? Belê. Adeten xala êkê û ya here giring paşguh havêtina xêzanê. Paşguh havêtina xêzanê taban eve kartêkirina xwe gelek dikitin. Her wesa têkçûna xêzanê. Vica ev têkçûna xêzanê çi telaq bit, çi jêgivebûn bit, çi bab çûye xaric kurê têlene li vêrê, çi bab pêşmerge ye an meselen şurte ye an yê li wacibekî nagihe dîfçûna eyalê xwe bikit an tacir e. Yanî her rengekî hebit ku bab wicûda wî di mal de ya kêm bitin, behra pitir bi şolê di ji derve bitin. Ev çi tenê welê dikitin. Halatê tên meselen bab texelif eqlî hey yê dîne. Halatê hey dek texelif eqlî ya hey. Halatê hey kiçik emrê wê meselen di bin hejdê de ye ya daye şî hêj ne berheve ku bite deyk ya kiriye deyk û ku deyke ku malekê bi rê ve bit. Kurê hey hêj emrê wî nebiye 18 jina bûyîna yû eyalê hey û ne berheve ku Xêzanekê dirust kitin. Xêzanekê dirust kitin, biryarê dirust biditin. Îden evane hemî kartêkirina xwe hey. Xaleka diya hey ya ji hemiyê muhîmtir hevala. Dema genç sinêle gehişte hevalêt xirab yanî not sedê ew hevalêt xirab duyî xirab kin. Kêm haletê heyn êkê baş dê çet nav komeka xiraba de dê hemiya dirust dikit. Ev ê gelekî kêm e. Bes behra pitir ew koma xirab ewî xirab dikin. Çawa meselen vê gavê dema te sêve kevtin nav sindoqeka sêva de bitin. Di gelekî dî rizînî Di gelekî dî rizînî tu di gelekî dî pîç kitin. Vêce gele cayê hey êkê xirab e di nav grûpekî de tişêt vêce xaseten heke ew ew kese cihê biryarê bit ew kese cihê hejêkirina wê mecmûê bitin tişêt kar têkirinê ser wê mecmûê bikî tu berê wê mecmûê bite xirabiyê û tu dê bînê berê wê da varîbûnê yanî varibî ji nav civakê de ji nav mujtemeyî de. Yan jî hekek êgê bi tenê bidin meselen wekî hedîsa pêxemberî dibêj silav ser bin innema ye'kulu dhi'bu min el-ghanam el-qasiye Gurg daymen dê kîş pazê xwe ta paza veder. Vica cihêlek hebe din hemayê xwena te gel kesekê çu hevalnîn ku ev hevalê ku piştevaniya wî bigirin tu dibînî berî beriv xirabî çu. Taybet ev cihêlê meselen vê gavê cihêlê me ev li Ewropa dijîtin. Heker xwena te gel hindek hevala ku wî parêzin mîn te bi tenê te tûşî hindek cemaeta bî evê şolê mixederatî bikin an şoletê xirab bikin evê dî bikin tu dibînî ew gence ji dest hate derê. Yanî Ew gencê li vêrê mirovî nas dikir, dema çûye Ewropa û zivirî ve bî êkê dî. Bû mirovekê dî. Belê. Berawirdiyeke di gel em bêjîn welatên pêşkeftî mamosta, em di kîş qonaxê de îne. Eger em berawird dikin gel welatên pêşkeftî, em dibêjîn sinêlê me yan em bêjîn gencê me di kîş qonaxa têgehiştin û pêşkeftinê de yan di kîş qonaxa serederiyê de ji layê deybab û xêzan û mamosta û heta dîmayê. Taban tekîd qonaxê evidiyê yanî qonaxê pêşkeftina civakî yanî mirov neşêtin diyar kir bizabit kalkîş qonaxê de ne. Bez eger em bên sehkine mujtemeekê Ewropî tefkîra wan çawa ne û tefkîra me çawa ne. Eger hat û cihêlek em bînin li qit'ekê pasê rawestayî. Tinê em wekî nimûne dibêjim. Tehîtêkî şurta hat, şurtek hat, diçit bi şiklekî gelek ciwan pisyar jî kirin. Te xêr e tu li vêrê? Biştola zêl hiviya pasê. Pasa te dê saet çend têt? Wala pasan dê saet hinde êt. Baş e. Pa bo çi pasa te nehatiye? Wala pasan texîr bî. Ew dê rehsen çit îtîsalê kit di gel wî cîhetî. Ew polîs e. Ew polîs e. Pasa reqem hinde, lazime saet hinde li vêrê ba û vê gavê nehatiye vêrê û eve cihêlekê li hiviyê lazime hat ba boç nehatiye. Ew dibişt wala me sebebeke heyî fi'len texîr bî. An heger fi'len texîr nebî. Ev çi tenê? Ewan ev dîvçûnê tenê gelekî tên. Şên dîvçûna bikin. Îden gencê wêrê jî yanî sinêlê wêrê jî wextê tê te xudankirin, wextê tê te perwerdekirin, ser gelek tiştê durist tê te perwerdekirin. Nimûne em dibêjin nav mujtemeyê me de dema xastan ser zemanê rejîmê dê te girit bo cih şebî, dê te girit te bi te eskerî, dê te giritin gele mişkîla dê mirû çêkirin. Bab dibêjte kurî heger êkî dergeh xwe da te dît cemaetê şurtan bêje bavê min el mal e. Tirsakê çi lê kir? Ev ew kure ji fêr kir ku yanî wekî bêjin neweyiyê we bêjtin. Bes nav mujtemekê yanî amin de nav mujtemekê çi mişkîle nebin dê kurê xwe fêr dê dê fêr kitin ser rastiyê. Jinke bi çikê êlmilî mod xwar dê bi te ber teneka gilêşî dibişte dê tu gilêşê xwe bike tu ew xweş nakte dê tu biketî de. Dê ew biçîk dê gilêşê xwe bike tu de. Ev fêr bî xilas. Yanî wextê heta mezin bi dê fêr bitin. Ez li Hindistanê bîm wêrê yanî mezbele bî hindiya pîs bî. Hinde cay wereqe damî te dest min de yanî heval min babişte dê bavije min na nahavêjim. Ez ê fêrî rewiştekî bîm Min ê xwe fêr kirî. Belê ez vê wereqê nehavêjim ez xwe fêr nakim careka dî wê bavêjim. Dabiştin tu çi guhorî ninakê. Dabişim bila ne îhtîmala duê tendî sehkine min çavil min bikin. Bi me qidweyek. Lazim e sinêre ev et mêşkê wî de be. Di çawa xwe di çawa xwe me qidwe bû xelkekê dîtirê. Ev reftarê xwe yê durist taban. Ev em bêjîn cenabê te xwe çêkir. Erê sinêle dê ew xwe çêket yan vêtin em wî çêkeyn xol bo bêne vekirin, tişt bo bêne şirovekirin, çiş medresê û va ciha yan em bêjîn ew bi xwe vê çêbîtin û hizira xwe biketin ev tişteyê xelet e, ev tişteyê dirist e û heta dîmayê. Tekîd sinêle hemî ne wek êk in. Yani wekî tirê destî ne wek êk in. Êkî hey ew xwe tişiyê xwe pêş bêxit, tişiyê xwe tetwîr kit, xasatan vê gavê wesaîlê vê gavê heyîn pirêka înternetê pirêka vîdyê, yê hey pirêka mamostayê xwe dil medresê pêş kevit, yê hey pirêka hevala dê pêş kevit, yê hey dê pirêka dayik û baba pêş kevitin. Yê hey meselen sinêle îhtîmal e ew li dayik û babê xwe şehrezatir e di gelek tişta de. Îhtîmal e gelek tişta dê ew dînişa dayik û babê xwe ditin. Îden li vêrê yanî pêşkeftina mirovî ne li ser ewdiyekê dirawestit, ne li ser astekê dirawestit, belkû li ser gelek asta dirawestitin. Vêca wextê te pisyara berîngê kirî te gotin û di çawa bêjtin meselen mujtemeyê me û digel mujtemeyê dî em di çawa ev dîkin yanî miqarene kin. Eger em bên mujtemeyê wekî Swêdê îhtîmal heye 97 an 98 sadê xelkekî xwendevayê heye. Baş e me çend sadê xwendeva heye? Ev e pisyara yekê. Pisyara duwê ewana hinde sadê hey xirp mobayl e. Me çend sadê heye mobayl. Yani mesela vê gavê em behra pitirê dibîne mujtemeyekê îstîhlakî û çav lê dikin Çavlêkerî. Bizab çavlêker île mobayla min smart bid, galaxy bid, nizam filan bid, filan bid, filan bidin. Min ew eqliyet nîne baş e evê ev mobayla çêkirî, ev mobayla evê ev mobayla çêkirî çendê pêva westayî. Çendî pêwastay. Tekîd vê gavê zehmet e bo gencê me rabitin mobaylekê çêkidin ji ber ku ev tişte nekiriye û ez jî neşêm çêkim îhtîmala tu jî neşê çêkî. Bes hinda tiştê heye mirov çê ser rawestit. Kar evî ev bernamece çêkirî çendê pêwastay heta ev bernamece çêkirî dan fayde jê bikin. Dema Facebook çêkirî destpêka wê 5 hevalê têk bîn li medreseyê diviyan bernamecekî çêkin her 5 wextê wacibê xwe hel dikin îtisal gelek ku du hebit. Îden ewana ser vî esasî çêkirî. Bo çi em ji medreseyê em xwe îstîfadê jê ku du nakin yanî meselen wek qutabî li medreseyê wek mamosta wekî heval wekî ev dî em çên yanî îstîfadê gelek jê dikin. Em divê peywendiyê wergirîn mamosta. Dirust e. Kak Şaban êvar baş. Ca baş e bo van çûn. Kak Şaban. Kak Şaban. Kak Şaban nema digel me nizam gel hindekê dî taxiftin. Mamosta rolê rêkxirawên em bêjîn civakê medenî ev ê ku ev roke gelek rêkxiraw hene Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê ku xwe em bêjîm şûl cihên şûlejê dibînin bo sinêleyan em ji bêjîn ji bilî rêkxirawa ev rêveberî û ev dam û dezgahên heyîn ku xwe cihên şûlejê dibînin karûbarên sinêle û zarok û genca çend şiyane xizmeta vê texê bikin yan em bêjîn çend şiyane eva her sê heyvên bênvedana xwendingeha ku her sê heyvên havînê li dev me têne niyasîn çend şiyayne di va wexta de heger her çi nebîtin xwe bigehîn neva sinêla hindek amojgarî hindek rênma hindek pêzanînên serdemane bigehîn ne sinêla. Te behsê hin dikir nisbeta rêkxirawa û nisbeta ev senterê divebîn. Rastî gelek senterê divebîn û gelek rêkxirawê divebîn. Jimara wan ez nizam biza bi çendin ihtimal heye rêkxirawê NGO Bes navit min şene. 150 ya borî bin ez nizanim ihtimala senterê rewşenbîrî gelek in. Tekîd dema mirov tiştekî vedikitin me kemiyê jî heye û new'iye jî heye. Mesela em dibêjin me 100 senterê heye. Ev wekî kemiye me 100 gelek e. Ji wan sentera wela bû de hendek tevin wela bû de hendek teyn derkevin senterên new'î ne. Karekê baş dikin. Yani mirov pê dihestin birêka mesela di Facebookî de û de tu lê bînê neşatit wana berdewam in mesela. Nimûne ez xwe li Domîz im mala min li Domîz e. Senterê Domîz mesela ez bînim gelek wekî bêjin kara wekî bêjin neşatat xwe gelek dikitin. Min zimnî wana em xwe vê gavê mesela li wêrê dewrekî din ser zimanê îngilîzî. Yani Tiştê teng têne kirinê. Ev senterê tirê meten senterê Duhokîn. Gelek senterê teng tekîd wana yek bijinê xizmetekê dikin. Bes ev xizmeta hanê di çawa baş bit û di çawa xirab bitin. Lazim e ev cîhetê ku wek bijin berpirs li ser van sentera salane helsengandina van sentera bête kirinê û kîş senter ev ê baş in destxweşî lê bêne kirinê û dema wan a baştir lê bête kirinê û ev senterê ne baş li ser xalê lawaz birawestin û muhawele bikin yanî guhoriyê bikin yanî wan arêşa ne senterî bigirin ne bila sentere her bîn te vekirî bes çawa divî senterî tetwîr bikin belê bizabitin tetwîra van sentera bikin ku da bişên pitir xizmeta sinêlê me bikin ev sinêlê me şîna demê xwe belaş bolînd vala bolîndin çitir li wan sentera de bolîndin ev e xaleka giring e xaleka diya geleka giring e ew jî eqliyetê sinêleyê bi xwe ve girêdaye çawa dê xwe fêr kit ku karê xwebexş bikit. Yani meselen ev sala del 2014 sedeha ne nebije hezareha aware hatin û ketina nav medresa de. Gelek sinêle xwe kire xwebexş û çûn û digel rêkxirawa yan şiklekê rêkxiraw yan şiklekê kesokî çûn nav van ewî de de şolkirin û zad dane xelkekî û yanî serboreka baş wergirtin di canibê xwebexşiyê de. Ev e gelek gelek giring e. Zor can. Mamosta em dê vegerîne ve lê de em vê peywendiyê wergirîn. Kak Îmad êvar baş. Belê. Kak Îmad kerem ke. Belê. Elo. Selam aleykum. Aleykum selam ser serê min. Spasiya cenabê Hemet Genî ya mamostayê jî şirove kirinê tu. Zor zor spas bû. Her sağ Merziya destxweşiya mamosta keyn bo evan ronkirina. Zor spas. Spas Lê heke min berê xwe bide gencê me yan sinêlê me yê Herêma Kurdistanê Em bên berawird bikin geliyê Rojhilata Navîn û an dewletê pêşkeftî. Li berê xwe deynê sinêlê me zor asteng û arîşe yê tevî di berî nûke de û nûke de jî. Vêca eger hindek kem û kurî hebin jî ez dibêjim di zivrî te ve bû barûdoxê yê siyasiyê Kurdistana bike tê dibûyî. Heqîqet divêt em hemî tawanê û gunhê jî nekeyne ya sinêley. Çimkî tu ji baş ku bijin şerê di nav xwe yî bigire û. Dewletê me dirawsê û ev ezematê peyda dikin û bo nimûne vê gavê ev zirofê vê gavê em gel şerê DAIŞ tê de diborîn û dîsa wez'ê aborî zorî teve yanî mêjûya miletê Kurd û berê xwe bê herdem hin derfet neketiye tê de ku gencê me şiyaye ku pêşkeftinekî di xwe de peyda biketin an jî wek hikûmet dewrê xwe bibînî teve. Belê. Lê belê pa înşallah em sere em geşbîn bîn reş bîn ku miletê Kurd herdem berefnîbûnê ve çîtin û yê bi hêz e û çend ezemat jî peyda bin. Belê me divêt ku em amajeyê pê dere wekî mamostayê berînekî amaje day rolê ayînî gelek dewrê xwe ye hey taybet witarxwînî di demê roja eyniyê de. Belê. Dîsa nivê serê wekî mamostayê jî elhemdulillah texsîrî nekiriye di rojnama de dîsa di mîdya de ku piştevaniya genca herdem ya hatiye kirin. Lê me divêtin em berê xwe beynê ku gencê me herdem ya amade ye demê ku wek hikûmet, wek rêkixrawê civakê medenî, wek mamostayê ayînî piştevaniyeka baş bo sinêreyê bête kirin. Her weşkî îslametî çawa piştevaniya we kiriye. Zor zor spas bo te. Pêxemberî Xwedê ser bin zor fermûdê Xweda yanî piştevaniya gencî diyar kiriye. Belê. Zor zor spas bo te kak Îmad bo peywendiya te digel me. Me peywendiyeka dî heye? Elo kî digel me? Kak Umêd kerem ke. Elo çawanî bira baş î? Serçavên min kak Umêd. Tu birayê min î gelekî salî birayê Ser serê min kerem ke bira. Hemî qadir û qermet. Zor zor supas fermo. Sawî. Ka tu biçe ke serî ema sitfeyê daxil bim heke tu biçe serî babetî bom bêjî da Belê. Çima navê ka babetî. Kak Umêd babetê me ser sinêla bû çawa dê sinêle hête perwerdekirin çawa dê sinêle hête em bêjîn ku kesanekê yê durist û û yê avaker li paşerojê li sinêleyê bête em bêjîn durist kirin. Belê. Belê bira ezîz eger em bên û behsê sinêleyê bikeyn. Belê. Sinêle bi xweş çi dest pê diket? Belê. Sinêle wextî ku demê ku zarok û qonaxek e. Ta ku digehîte sinêlatiyê. Belê. Sinêlatî ta ku dibite gencatî qonaxekê diye. Eger ev rike em bêjîn sinêleyî divê ew kesê sinêle bî em otomatîkiyen mîşkêtî de guherîne cida cida çêdibin. Çi ev guherîne cesedî bin, çi guherîne mêşkî bin tine cuda kirin. Belê bas me corê sinêleyê hey. Sinêleyê hey yê lîf mêşkê biçîk, sinêleyê hey yê lîf yanî cor em bijîn lîf serê xwe biçîk. Otomatîk eger sinêleyê lîf serê xwe biçîk mesela hewayî wî dê sinêlekê lawaz bît. Eger sinêle Dîf mêşkî şûr kar ketin. Çi ku mêşk kar diket şinî dil dete dîf. Ne ku dil kar diket şinî mêşk dete dîf. Evet vêrê de ev bit em bişên sinêlekê wisa avakin sinêlekê paqij yê bişên. Yê avaker bît bo paşerojê. Bo paşerojê. Enî welat seke seke welatê welatê biyanî welatê biyanî. Wextî dest havijne sinêlê xwe tu fêrî karî keyn. Fêrî karî ken. Yanî wextî ku tu fêrî karekî dikey yan tu wextî fêrî qutabxanekê dikey evet bîte sinêlekê avakerê bo wan. Zor zor spas bo te kak Umêd, merema te gihişt, zor spas bo peywendiya te. Mamosta kak Îmad behsê wê çendê diketin witara ayînî ya mamostayên ayînî çend kar tê kirina xwe min li vê lê vê dest tiştekî bêjim. Berî nûke jî em bêjîn di bernameyekê de me behsê wê çendê kiribû ku hindek biradera peywendî jî kir û hindeka em bêjîn bo me hosa jî gelek ciha got witara ayînî dema tête xwendin destpêkê dê behsê îqabê ket dibêjîtin dê tu hû lê heye heke tu hû nekeye meselen dê tu çiye cehenemê agirê cehenemê eve ye îqaba te eve ye yanî xelk dê pê dê em bêjîn sinêle bi xwe yê dijiyekê em bêjîn Yê nazik de dihête tirsandin. Erê ya fere witara ayînî madem kartêkirina xwe diket, madem em bêjin kartêkirina xwe diket û kes jî dijî vê çendî ne, ya fere ya çawa bît ku ew kartêkirine li cihekê muhedded em bêjin rawestît ku kartêkirineka 100% bîtin. Xwe li nisbeta canibê ayînî wekî bijin. Quranê de bişt weleqet kerremna benî Adem. Yani Rabbil Alemînî tekrîma benî Adem ya kirî. Li vê rêjik yanî destpêka babetê xwe jî me gotî lazime tu opşina yanî xeyarata hilbijartina deynê beramber sinêley. Mela jî çi nefsî rêkê bikitin. Te du rêkê teyn tu dê bi vê rêkê çê tu dê qenciyekê tu dê başiyekê. Mesela em tişên mesela hedîsê pêxemberî bi sedahayê teyn yanî mesela nimûne ser iltîzama wextî ku mirov direwê nekit ku emanetê parêstin. Ev tişê tenê mesela tu dê bêjê tu dê nefsî van tiştan kê tu dê jiyana xwe de pêşkevê nefsî wextî de tu dê çê beheştê. Bil'eks dema însanek direwê bike, dema însanek qetlî bike, dema însanek xedrê bike, dema însanek zulmê bike, ev e tişta cehennemê. Îden van her duka pitir mirov bû yanî wekî bêjin jêk cuda bikitin. Ev e her duka ji te tu hur ê. Tu çê vê jî bike, tu çê vê jî bike. Bes eger te eve kir dê eve holê te, eger te eve jî kir eve dê holê te. Encamên her duka. Ez hez dikim qewlekî Elî Werdî bêjim. Elî Werdî dibêjtin dema civake pêş dikevitin Ev tiştê niyê tête nav civakî de em neşên moxelekê deynin, hema tiştê di baş bêne nav civakî de û tiştê di xirab neyêne nav civakî de. Biştin tiştê di xirab û tiştê di baş her du pêk ve têne nav civakî de. Yan jî hema nefsî tiştî ye, tu tiştê bi xirabî jî bi kar bînî, tiştê bi başî. Çawa ezmanê mirovî mirov çi îbadetî pê bikitin û dua bikitin û nefsî wê de jî axivit xerab bêjtin. Belê. Nefsî wê mobaylê û satelaytê û înternetê Tu çê bo canibekê baş bi kar bînî, tu çê bo canibekê xirab bi kar bînî. Zor can. Îden li vêrê muhîm e em di çawa şên evî gencî an vî sinêley araste kin berevirêkên dirust, berevirêkên dirust bi kar bîtin. Ev e geleka muhîm e. Tiştekî diyê heye geleka muhîm e. Dibêjtin el eqle selîm fî cismê selîm. Yanî eqlê dirust di cismê dirust de ye. Yan jî El cismi selîm yusaid ala numûl eqli selîm. Heger te leşekê saxlem hebitin, dî te mêşkekê saxlem hebitin. Îden eger em vêrê bên behsê Siqratî bikin, Siqrat bêjtin dema me vê em însanekî pêş bêxin, lazim e em li ser her du tewera kar bikin. Êk, evî bînim canibê riyadê, riyadê pê bikim ku leşekê mezbît yê qayîm yê sihî bo peyda kim. Wextê min leşekê sihî yê qayîm peyda kir, otomatîk dê eqlê wî yê te guhartin, dê eqlê wî baş bitin. Wextê gencekê tembel bit û hema hemî gava nivitin û hema evî diya yê bêxîret bitin, Tekî te ve neşît îbdaê jî. Zor can. Îden canibê werzişî em pêş bêxin, di gel hindê jî de tefkîra wî, hizra wî em guhurin û tê bigehînin. Vê ne ev em tatwîr dikin, tenmiye jî bikin. Yanî fikra wî vê em tenmiye bikin. Yanî adeten her gencekê hebitin an her însanekê hebitin xarîteka eqlê wî de hey. Û xarîteka eqlê min jî de hey. Îden mesela eger vê gavê em bêjin ev e bab û ev e kur e, Babê xarîte ket eqlê wî de hey. Kurî jî xarîte ket eqlê wî de hey. Her tiştekê min got di xarîta eqlê kurê min de nebit êkser dê bo min refzekê lê dit. Her tiştekê wî got di xarîta eqlê min de nebit êkser ez ê refzekê lê dim. Nimûne ez her stranbêj nimûne. Filanî dikim. Filanî nakim ez filanî nakim. Gel gava gotî filan ew di xarîta eqlê min de nîne me eve nevît. Êkî heyt eqlê min de ah wala vê maz bî. Îden li vêrê em bizanin genc an sinêle heş çi dikit û heş çi nake. Zor cana Û bizanim jî erê ev xarîta wî de heye xarîta wî de nîne. Ev her du peywendiyê ji me jî ser hêlê bila em wergirîn. Roj êvar baş. Roj fermo. Alo Şevval. Baştir se serê min. Ez xêra xwe mêvanê te dikim. Zor supas bo te fermo. Belê pisyara min ew e dibêjime mêvanê te. Eya tu dibî bandê ku baba got biçîkatî di sinêlê xwe yanî rasteya xwe gelek nebaş karîne yanî dibêje zorikê wê ve here di xwe êciz ketin û sibeya ma binî her ser wê rasterê ma rast dîtin yanî xwe êk neşid gel bavîtin. Belê yanî ku deyk û bav nahêlin ku kesan em bêjin xwe nêzîkî wî sinêleyê biket û xwe nesîhetê jî lê biket. Gelekî kêm e. Bêjim yanî merema te ew e ku deyk û babên ku zarokên xwe yan em bêjin sinêle gelek nazdar kirî. Bele. Yanî ji hedî derkeftî. Bele rastî ya sinê sinêlê zêkavê ya şonda hema tişta hemiyê wan e. Deyk û bavê tan berê xwe nadene yanî di her tiştê xirab Zor zor spas bo te roj. Belê gelek spas bo te şeva te min xweş. Ser çavêt min babê Ozêlî bû gel me dîmayîk peywendî. Babê Ozêlî kerem ke. Alo. Serçavên min kerem ke babê Ozêlî. Êvar baş. Serçavên min. Xêr hatin mêvanê te dikim. Zor zor supas kerem ke. Rastî babetê we babetekî cih xêr e. Zor zor supas bo te. Eger tu bêyî û berê xwe bidî ez sinêleyê vê gavê. Belê. Em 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 hemî zanin sinêle destpêka gencî ye. Belê. Genc xwe dînamo ye. Genc dînamo civakê eger hato ew dînamo bêjin şêweyekî bibêjin etil bû ev civakê me etil bû. Belê. Seydayê jî behs kir yanî mamoste ayînî bo nimûne wextê dibêje tu behsa bihiştê û cehenemê bikin ez xwe jî dibêjim ew ew fikre piçekê ya xelat e heta hedekî bo sinêleyê xelat e çimkû jiyê sinêleyê ne negihişte wî hedî. Belê. Her ev bû babê Ozêlî. Belê Zor zor spas bo peywendiya te. Serçavên min. Mamosta roj behsê wê çendî diketin ewa dayik û bab belkû gelek ew jî heye yanî em her behsê wê nekin ku îlla tund û tîjî beramber tête karînan lê hindek rêkênî têne karînan ku gelek em bêjîn kurdî nazdarkirin yanî yê ji hendî der ê xwendî êk neşêt xwe nêzîket yan êk neşêtin tiştekê bêjî tê belkû dê êciz bît dayik û bab jî dê digel wî êciz bîtin eve çend rêkên baş in an em bêjîn eve 40 zarokî diket wextê tu digehîniye vî astî nazdarî heta axir hed gehîtê. Adeten em bizanin ewilî ev biçîkê êkanet nav mal de tête nazdar kirin. Biçîkeke meselen babûyê mirî dête nazdar kirin. Biçîkeke dayik û babê wî piştî şeş heft sala şinî xwedê ew kureyê day. Biçîkeke mal hemî kiçin şinî xwedê ew kure da. Mal hemî kurin şinî ew kiçe da. Biçîkê hemiya du mahîk dir û biçîkê ewilî. Adeten evet bine qurbanêt nazdarkirinê. Biçîkê ewilî, biçîkê du mahiyê an heker naz wekî bijin êkane bit an mesela Hemî kur bin. Kurkek tenê evet bine mesela wekî bijin zahiyê an qurban. Taban rêka nazdarkirinê tekîd Di malê de, hindî di malê de nazdar kiriye, îhtîmal e ewî meşakilê tu yî kêm in. Bez wextê ew kurik çite medresê, dê meşakil digel hevalê tu yî li medresê peyda bin. Dema çite cadê, di li cadê peyda bin. Dema çite ser digel mamostayê xwe taxif dê li wê peyda bin. Îden lazim e xêzan hizira van xala jî bikitin. Yanî bi cîkî wextê tu gelek nazdar dikê, tekîd Ne çareserî ye. Yanî her tiştek, yanî wesat Wekî bêjin şêm bêjin nîva wê ye. Dema zadekî tu tînî heke tu gelek xwê pê dikê nayê te xwarin. Heke tu kêm xwê ji pê dikê nayê te xwarin. Îden wesatê wê ew e ya dirust. Bica adeten her tiştekî wekî bêjin em wesatê wê bigirin. Ne gelek tehdayê ne gelek evê diyê. Zor can. Mamosta kartêkirina rewşa vê gavê li ser Herêma Kurdistanê hatî eva ku em bêjîn çilayê aborî ve û çilayê ku em bêjîn yê cengê jî ve ku em keftine di qonaxê cengê de û rewş gelek nexweş bû taybet berî çendekê. Çend kar têkirina xwe li sinêleyê diketin yanî vêtin haletê dihosa dayik û bab civak çi serederiyekê em bijîn ciyawaziyekê bêxte serederiya xwe digel sinêleyê yan her wekî berî nûke bî. Belê tekîd di vêrê de du tiştê ciyawazê teyîn êk ji wan a qeyran e û ya duwê sedemat in sedematê derûnî ne xaseten. Qeyran çi tişt e? Dema ev şerê wekî bijin DAIŞ peyda bî, qeyrana aborî peyda kir, qeyran şerî de peyda kir, qeyran moçeyî de peyda kir, qeyran sotemeniyê de peyda kir, qeyran karebê de peyda kir. Ev e ji layenekî ve. Ev qeyrana dî ye wekî bijin hindî parêzgeha Duhokê mirov hatine tê de, evê qerebalixê qeyraneka dî peyda kir. Du heyva sê heyva qutabî neçûne medresê û mane li malê dixwe ev e qeyraneka dî peyda kir. Bija evê kartêkirina xwe li ser yanî xelkekê me kir. Erzaq nayêtin evan hemiya wekî bijîn kartêkirina xwe kir. Ev e neweke wekî bijînê qeyran e. Ev qeyran te adeten yanî wekî bijîn fetrê wana dikê min û çin. Bes sedemat dema êk babî li pêş çava te kuştinê, birayî li pêş çava te kuştinê, xêzana wî li pêş çava hate revandinê, kes û karî li pêş çava hatine kuştinê. Ev DAIŞ gelek gelek zulm li xelkekê kir. Taybet meselen ev êzdiyên Şingarê, xelkê Mîsil, li menteqa Celewla yanî rojane em ê di meqabirê cemaî dibînin televîzyonê de. Ewana hemiya kartêkirin ser yanî hesta xelkekê kir, ser meşairê xelkekê kirin, ser çi bêjime te kartêkirin ser projeyê mujtemeî kir yanî betala êxistin nav mujtemeî de yanî gencek bêzewq kir, malê meselen mesref nema harîkariya wekî bijin ew dî xwe bikitin. Îden evana kartêkirinê dixwe gelek gelek hevîn. Yanî sala 2014 wekî bijin ji nexweştirîn sal bî ku xasatan bi nisbeta Herêma Kurdistanê ji sê nahiye ve ji nahiyekê ve bî şer, ji nahiyekê ve awarê zêde, ji nahiyekê ve mûçe neyêtin. Yanî li her sê nahiya gelek geleka zehmet bî. Ev zirûfên yanî ev kawdanên xelkê me tehemil kirî îhtîmal heye heke serê welatekî dî hatba ev tehemilatî tenê nekiribane. Îden ew kak Îmad behs jê kir ez sedased gel wî me ku welatê me gelek gelek nexweşî û gelek gelek derdeserî bi serî hatin û eger em bên miqarena. Yanî civakê xwe bikim gel civakekî wekî Swêd û wekî Brîtanya wekî Elmanya ev ez dibêjim tiştekî xelet e. Bes eger ez miqarena mujtemeyê xwe bikim sala 2014 em çawa ne 2014 çikî bibî şer 2013 em çawa bîn û 93 em çawa bîn. Tekîd yanî çim bêjime te 70 80 sedê em pêşketibîn. Ji hemî layana ve mujteme yanî pêşketin bi xwe ve dîtibî. Pêşketina eqlî, pêşketina civakî ya mujtemeyî ya bajarî yanî tişt peyda bibîn. Bes eger wala ez miqarena xwe bikim digel Swêdê, digel Elmanya, digel lêdî na wala em Hêşta amoy. Em hêşê gelek li paş ve mayîn belê. Zor baş e. Mamosta dayê me berev dîmohekî ve çû min vê dîmohek peyv ji cenabê te guhdarî bikem ka bû sinêla û bû dey baba wî an em bêjîn bû texa giştî ku serederî digel vê texa hestiyar û nazik çawa bîtin. Li salê heştiya bîram têtin careke em medrese Memê Alan bîn. Midîrê me Seydê Ebdilkerîm Findî bî. Axivne got, gotî gelê qutabiya gotî bixwînin Kurdistan dê bi xwendinê pêş kevit. Ev axivna ya hingê bî. Li ser zemanê Be'siya ez jî dibêjim gelî Sinêla bixwînin Kurdistan dê bi xwendinê pêş kevitin. Mamosta zor zor sipas bo te Mamosta Ebdulcebar Ebdulrehman vekûlerê civakî ku tu ev rûke mêvan bûy gel me, rûniştinit gel te cihê serferazî û serbilindî bo me. Memnûn her zor sipas. Ez jî teban sipasiya min bo hemî bînera û hemî mamostayet min ez ji wan fêr bîm. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka ev rûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikîn ta em û hîn û xelekeka diya vî bernamey Jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira hewe.